Xwedê re, sava rema Xwedê, sava wan mecala wekî Xwedê me îro me re mecal daye wekî me re xeber de pê xeberê xwe bikaribe alîkarî me bike wekî em bikarin nava xeberê ruhanî de hê pêş de herin. Şika navê Xwedê re xwişk û birê delal wekî îro Xwedê dixwaze bihariya me hê zêde ke nava xeberê xwe de. Û îro Xweda dixwaze wekî her kes gumana wê ser Xwedê jorin be û bihariyê lê bike ki çimkî ew Xwedekî ye kê kare alîkarî hemûya bike bila navê wî pîroz û bimbarek be. Lê ez dixwazim cîkî bixwînim paşê em ê derbazê wan pirsavan çi Xwedê daye kiriye nava dilê min de. Em bixwînin ji Îbrayî serê 11 rêza şeşa de. Îbrayînî serê 11 rêza şeşa de. Û bi bawarî tu car nabe ku ke însan li Xwedê xweş bê çimkî ew ku nêzîkî Xwedê be gerekî bawar bike ku Xwedê heye û wan xelat ke kîjanê ku li wan digere. Ê Ermenî dibêje kê tewaqe lê dike Xwedê dide wan. Zane gelê xwişk û birane je bi bawarî tu car nabe ku însan Xwedê xweş bê. Çi core? Îro wekî bawariya me bawariya me temiz nîne û em îro wekî çi cefê me nexweşî wekî nava emrê me de heye tengasî hene nava emrê me de û wekî bawariya me têra me nake û em çi jî bixwazin em nikarin bistinin ji Xwedê çimkî ew bawarî ne temam e. Gelî xwişk û biraro, Xwedê dibêje bê bawerî tu car nabe însan Xwedê xweş bê. Binerin, nava Yehona serê bîstî xeberê 24 heta 29 de nivîsare sava Tûma wekî Tûma ra gotin wekî me dît Îsa rabiye, Îsa sax e. Ew ê got heta ez nebînim. Destê wî jî cîmex kirî û ez teliya xwe nekim, ez bawer nakim. Lê pey paşê heşt roja de gava ji temam şagirt wira bûn. Îsa nawan de hate xuya bû û derî jî girtî bû. Îsa got, Tûma ware binire, destê min ez im. Lê te bêbariyî kir. Lê xazilî wan re kê nedîtiye te dît, te bihar kir. Lê xazilî wan re kê dît Kê nedîtiye û bawar dike. Gelê xwişk birano, îro ez û tu em herîkî xazilî ne. Me îro Xweda nedîtiye pê çavê xwe, lê pê bawariyê dîtiye. Ew bawariya Xwedêyekî kiriye nava dilê me de. Ew bawarîkî mezin e wekî em bawar dikin Xwedêk heye ezmana wekî dikare cawa her dewayê me bide û dikare me qenc ke. Gelê xwişk û birano, ez sava çi van ev çiya dixwînim, Min dîsa bona vê vê têmayê min xeber dayiye lê dîsa dilê min de hate dayîn û eke dîsa bona vê xeber dem çimkî nava vê de gelek xeberê mezin hene ke em îro gelekî me re lazim e ke em bawar bikin gelo Xwedan çi dixwaze û çawa em bikin çawa Xwedan dixwaze. Lê îro ev bawarî nava min de çêbû gelek sal pêş de. Ez xaxa sala 2000 de min tobe kiriye şeherê Masîsê Ermenistanê lê min xebera Xwedê de min zarokya de xwe de min 20 bû kirapê me wezî niga xaxa çûye rema Xwedê xaxa dihat xeberê Xwedê me re danasîn dikir û ji xeberê Xwedê nava min de çêdibû bawarî Gava min dibêje xeber biharî ji bîstine bîstin ji xebera Xwedê ye û gava min xebera Xwedê dibîst bawarî çêdibû nava min de. Çawa em dinerin nava Markos de serê daha da ekî Xwedê dibêje ekî wekî hûn bîna wan zarokan nîbin hûn nikarin têken padîşatiya ezmana. Zanek hîngê wekî min xebera Xwedê dibîst Ez cihal bûm jî lê min xebera Xwedê bîna zaroka min qebûl dikir. Min bawar dikir. Çimkî xwe ek xebera Xwedê çi dije, çi bixwazî ji Xwedê vê bide te. Min bawar dikir wan xeberana. Lê sala 1999 jî gava em Ermenistanê şehrê Masîsê da ez dixwazim evî şehadetiyê bidim. Bona emrê min da çawa Xwedê Bihariya min hê qewîn û qedîn kir nava rêya xwe de nava xeberê xwe de. Ez hîngê 15 16 salî bûm. Me şixola xaliyê dikir û rokê ez ji xaliyê vedigerime tême mal. Wan rojana dayika min jî bêhal bû, nexweş bû, nivîna da bû û. Min got ez herim nan bixwim nîvro û vegerim ser şixul ser xaliyê. Gava ez hatim min derî vekir ez ketime hendor. Dayika min oteyê da nivîna dabû bavê min jî otekî dinê da tev kurapê xwe xeber dida û digot wekî nexweşiya Seyranê ji nexweşiya Xidir e. Hîngê sala 1994 apê min mezin xwe xwe ji nexweşiya nav heram dibêjin req çûbû rema Xwedê û wekî ev pirsa gotin gotin doktor gotiye emrê wê sê mehe maye. Wan nizanbû dê bavê min ji min veşartbûn û wan nizanbû wekî min ev xeberana bîstin. Ez vegereme xaliyê wek ez 4 kîlometre ew rê ez vegereme xaliyê ez nava xaliyê da nîro ez çok veda mûn dest pê kir dawa kir min got Xwedê ez ne hazir im wekî indakim dayika xwe. Min got Xwedê hekî tu heyî ez biharim hekî tu heyî. Hekî tê emir bidî dayika min. Ez teweqe dikim bira sê hev çivîk bê dora serê min bizvirin û ez ê bihar bikim wekî tê dayika min qençkî û tê emir bidî. Min gava van dawa dikir û hele min dawa xwe xilas nekir min dengê çivîka 20. Ermenistanê ji em dizanin kuraya havînê gela gavekî gelek gem dibe gelek çivîk gelek terewir ser baxa dibin û hingê min dengê çivîka 20. Çavê min girtî bû lê min dengê çivîka 20 û min gava çavê xwe vekir min jor nêrî min nêrî sê hev çivîk dora serê min dizvirin û qeytê bêjî min şabûna wan çivîka didît û ew şabûna derbazê nava dilê min bû. Ez şabûm min şabekî Xwedê gava min dawa xwe li xilas nekiribû Xwedê cawa min da û ez rabûm dîsa reve rev vegeriyam mal ez çûme otaxa dayika xwe min çûme cem min got dayê min got tê qenc bî. Got law tu çi dibêjî ez pak im min got na min bîstiye wekî nexweşiya te ev e wekî emrê te sê mehe min got nemaye lê tê qenc bî. Got tu ça zanî min got min aha dawa kiriye û Xwedê cawa min daye. Gelî xwişk birano. Îro heke tu nexweşî jî, heke tengasiya te jî heye, heke çetiniya te jî heye, çi pirsê te hene, xemê te hene, tu baweriya xwe ser Xwedê bîne. Bîna zarokekî dilê xwe ber Xwedê veke. Çimkî Xwedê eva divîne û eva dixwaze. Nek tu em gazê xwe dikin bi zarê xwe, em bi dil gazê xwe dikin û bawer bikin. Çimkî xwe xwe pey sozê xwe sekiniye. Ji xazî lê wî bendeyî yê ku gumana wê ser Xwedê ye. Çimkî Xwedê tu car wan bê guman nayle. Paşê sê meha ra çûne cem doxtir. Doxtir ha got ez fehm nakim çi diqewime. Got nexweşiya te hatiye gihastinê bûye ya qenc dest pê nekeve 20 salî jortir emrê te heye. Gelê xwişk û birano. Ez sava çi dixwazim bêjim wekî nava we de bihariya we ser Xwedê daha qewî qedî we. Wekî Xwedê dikare qenc ke tenê lê tu bixwaze. Sala 1990 de heta roja îro dayika me wek bîna merikî qenc digere şikir navê Xwedê ra. Îro ji te me bira yê Ewropayê dimîne. Eva ew biharî ye wekî me bihar kir û Xwedê da me. Got weke bihariya te bira te re be. Gelê xwişk û birano. Û hîngê nava me de biharî daha qewîn bû wekî Xwedê heye ezmana. Rast ez neçûm civînê. Lê sala 2000 de ez çûme civînê. Şikir navê Xwedê re. Û heta roja îro ez nava civînê de me. Bira navê wî pîroz bimbarek ve gelî xwişk û birano. Nek to bîna Toma, em bêjin heta em nebînin. Îro diqeme gele tişt biqeme dora me. Gele tişt em bivînin. Nek to bêjin em heta nebînin. Ay bîna kulfetekî nexaş wekî heye nava meta serê niha xebera rêza 21 û heta 22 da nivîsar e. Denirin kura sava kulfetekî nexaş. Ji 12 salê wê bû. Xaxa nexaş û gele hebû kê xwe dabû wekî doxtira. Lê tiştekî tu nekaribûn bikin. Nekaribûn qenc kin. Lê nava xwe de xwe çi fikirî? Evê nêtekî xwe danî ku heger ez Tenê kincê wî kevin, ez ê qenc bim. Eva bi hawarekî mezin e gelî xwişk û birano. Gava em nava xwe de dişmiştin wekî em kincê wî kevin, em ê qenc bin. Em gazê Îsa kin, ew ê me qenc ke. Ew ê me paqij ke ça birê Rafî pêşî de xwend. Heke bixwazî tê min qenc kî. Îsa got ez dixwazim. Nava me ta serî heştadekî xan birê Rafî. Ez dixwazim, Xudan dixwaze te qenc ke. Xudan dixwaze te xilas ke. Tenê me ra te ra dimînem bawar bikin. Tu bawar dikî dibêje. Tu bawariya xwe dînî Xudê, bawariya te çi qas e? Em dinêrin Mîsak Sêdra Abina got bihariya wan çiqa mezin bû. Gavan Nabucodonosor wan re got, Wekî serê xwe ber pût parêza daynenin, heke hûn dengê sazbenda bibe û serê xwe ber daynenin, hûn ê têkevin nava wê girê, kîjan Xwedê kare we xilas ke destê min? Wana got, Tu rind zanve. Wê Xwedê me destê te ji xilas ke. Îro heke em dibên, Wek axa tengasî çetinayê çêdibin nava dinyayê de. Gelo bihariya me çi qas e? Nava Korintiya yek Korintiya yekê serê 15 rêza 58 de dibêje qewîn bibîne ji xwe de nehejin qewîn bimîne û nava xeberê Xwedê de hê zêde pêş de herin. Niga gelî xwişk û birano em çi dibînin? Nexaşî Em dertirsin, tirs dikeve nava dilê me de. Lê ka gumana me, ka bawariya me? Yan em nexweş ketine, lê ka bawariya me? Çi em gazî nakin Xwedê? Weke zarokekî bawar bikin, çi Xwedê bixwazin, vê Xwedê bide we. Dikeve bîra min hile ez zar bûm xeber xadê teze dibîst. Gavakî dayikam digot nexaşe gaz dikir, gele car gaz dikir, qey tê bêje her dorê digot temî xilaziyê dida min. Û dilê min dişewitî ez diketim ode de çawê xeber digot têkeve odayê de derê xwe dade û gazê xwe dê bike. Û ew ê eyantî da wî te re cawa te bide. Gava dayika min nexweş bû ez diketim odayê de min dawa dikir. Ez vedigerîm disa diçim nêr dayika min radibû rûniştê tayê çand digot îdî pak bû. Deqê re xwe dan cawa dawa min dida. Erê dayika min niza min dawa dikir. Lê deqê re xwe dan cawa wê dida. Çimkî bi baharî min dikir. Rast e min wî çaxê gele tişt min re venebûbû. Wekî digot têkeve odeyê de dawa bike. Lê min ew tişta min nizam wekî gelkî kem nava dilê xwe de ez dawa xwe bikim. Min fikir dikir gelkî kem nava odeyê de dêrî dadim dawa bikim wisa dikir û cawa dawa min dida Xwedê min. Şikir ji navê wê re. Em dinêrin wekî Sêdrak Mîsat Apêk Nako çi kirin xeber bîstin. Nabucodonos got wekî serê xwe berdan û em ê we têkin nav êgir wekî heft bela gur bû. Îro em wekî dibên tirs dikeve nava benda da gelo vê çav e. Lê eva wana re bes nîbû. Wan re biçûn girêdan dibêje. Lê bawerê de dîsa ewna qewîn qedîm bûn. Hetanê xilaziyê gelo Îsa nikaribû, gelo Xwedê nikaribû gava hekî min Nabucodonos digot serê xwe berdan hîngê wan aza kira. Gava hekî dibirin girê didan wekî têk navê hîngê ji nikaribû Xwedê aza kira. Lê na Xwedê hişt Xazî li wan kî heta xilayziyê dikare nava xeberê xwe de bimîne heta xilayziyê. Gerekî wana heta nava êgir biçan û hîngê kurê Xwedê navan de xuya biya. Ça Nabucodonos şehadetî de got, me sê merî kirê de lê em dibînin çar merî. Yekî bîne kurê Xwedê. Gelî xwişk û birano, ez çira evana dibêjim wekî bihaya hê qewî be ser xebere Xwedê. Xwedê me nayle, Xwedê me dixwaze her kesî xilas ke. Xwedê gazî me nekire sava roja hêrsê. Xwedê gazî me kire sava xilasbûnê bira navê wî pîroz û bimbarek be. Lê yekî îro bihariya me têra me nake. Em gazê xwe dikin. Ça merivek hebû. Nava Marko serê niha da ye. Gava kurê wê cina ketî bû. Îja tu şagirtê wî nikaribûn alîkarî bikin. Hatin cem Îsa. Gotin şagirtê te nikaribûn qenc kin. Û gotine jê re got karî heke dikarî qenc bike. Heke destê te tê. Em ê bixwînin ji Markos serê niha rêza 22 de heta 24 Û ew ê ruhê gelek cara evî avîtiye nava êgir û avê ku wî bikuje. Lê heger ji destê te tê tiştekî bike, tu li wan tu karî alîkarî bike. Îsa wê re got, Belê, heger ji destê te tê, wekî bawer bikî, bona wî bawerê te her tişt ji te bê. Em dinêrin dibêje wekî tu bahar bikî her tişt ji te re bibe bê bê dayînê. Lê çi got bavê kurikê? Ew ba ez bawer dikim alîkariyê nebaweriya min bike. Eva gelekî tiştekî mezin bû wekî ez tu bikaribin ber Xwedê bê heke îro me şaş bûye em rêya Xwedê derketine me gune kiriye me bawer nekiriye wekî Xwedê kare me qenc ke me xilas ke baweriya me kêm bûye bêjin bîna wê bendeyê alîkariyê nebaweriya min bike wekî ez bawer bikim Xwedê Bîna wê kulfetê nava xwe de dayne wekî ez destê xwe bidim da kincê wê ez ê qenc bim. Îsa jê re got, Evdê, serxwe be, baweriya te te qenc kir. Û ew ê demê jê kulfet qenc bû. Îro Xwedê dixwaze min û te jî qenc ke, gelê xwişk û birayê min. Dixwazim min te xayke nava xeberê xwe û heta sava xilasbûnê. Çimkî Xudan gazê me nekiriye tenê sava vê dinyayê, ay sava emrê heta hetê me re hazir kiriye. Nava Yuhana ser çarda dibêje cem bavê min gele cî hene. Wekî sanî be min ê we re bigota. Lê ez dibêjim wekî cî hene ez diçim bona we cî hazir kim û ez ê vegerim û ez ji tev xwe verim ez ku derê bim ûn jî li wê derê bin. Xudan dixwaze her kesî me xilas ke. Hema vê dinyayê de em çiqas jî bijîn, em bijîn bona navê wî. Û Xudan naxwaze yek nexweş be, yek çetiniyayê de be, yek problemê wê hebe. Xudan dixwaze her kesî qenc ke, tenê tu gazî wî ke. Ça Yêremya 33 siya de dibêje, tu gazî min ke, ez ê cawa te bidim. Ez ê tiştê sa te re bêjim, wekî guhê benda nebîstiye û neketiye dilê benda da. Gelê xwişk û birano. Min ter lazim e bîna zarokekî bîne ber Xwedê. Û hîngê Xwedê bikare min û te qenc ke, min û te paqij ke, temhiz ke. Û hîngê hûn ê binêre keremetê Xwedê. Heger tu weke zarokekî bihariya xwe Xwedê bînî bê, ez biharim, ew ê demê wê Xwedê cawa te bide. Hene tiştekî ez zanim wekî weke xasna Xwedê gele car dibe wekî tişt hene wede de dibe. Lê tiştî hene Xwedê kare me niga jî te qenc ke tenê bihariya xwe lê bînî û gazê wî kî. Me re te re çi lazim? Em herine berva Xudan. Ez dixwazim ya hamara xilaziyê jî bixwînim û em bên dewa bikin. Ji me ta serê 11 Ji rêza 28 heta 30 em gelek tamam tamam zanin ev xeberanekî gele bira teme xeber dane. Lê baweriya me çiqas nava vê xeber daye û em çiqas qebûl dikin ev xeberana. Wan ne cem min hemûyê westiyayî û bargirayî. Ez ê rehetiyê bidime we. Nînê min hilne ser xwe û ji min hîn bin çimkî ez şikestî me û dûr milayîm im. Û hûn ê xwe re rehetiyê bibînin. Çimkî nîrê min rehet e û barê min sivik e. Gelî xwişk û birê min şîrin delal, herine berva Xuda û Xudê wê rehetiyê bide min û te û me û te wê temiz ke weke xeberê xwe. Me hazir ke wê, me qenc ke. Îro naxwaze wekî zarê wê nexweş bin. Kîjan dê û bav dixwazin wekî zarê wê nexweş bin. Wekî em îro zekî bende û xirab û qencî dixwazek sawa zarixa lê çiqas Xwedê jor dixwaze bona min û te. Em herin ber Xwedê bawariyê û weke bawariya me ji me re be je weke bawariya te vê te re be here bawariya te te xilas kir. Şeke navê Xwedê re wekî îro Xwedê me xilaskar e. Xwedê me mezin e, Xwedê me Xwedêkî ye wekî Xwedêkî sa tune ye. Tenê xwe xwe dikare xilas ke. Tenê gazê wî ke. Turkekî tev kulfetekî misilman xeber da. Digot aqa nexweşiyê min hene, ez gazî dikim. Çira Xwedê min qenc nake gava min şehadetiyê da ekî ça dayika min qenc bûye. Got ez gazî dikim çira ez qenc nabim. Min got tu gazî Îsa ke. Tu gazî Îsa ke tê binerî Îsa ça te qenc ke. Gelê xwişkê birê min hûn gazê Îsa kin. Îsa veke berve. Ew tiştekî nekete guhê meriya da û nekete dilê meriya da guhê meriya nebîstê û nekete dilê meriya da. Ê tiştê sewe re weke keremetê wî mezin in. Xwazil li wî kî bariya xwe ser Xwedê ye. Em dinerin ji Hênok bi bawarî xilas bû, mirin nedît. Bi bawarî no gemî çêkir û neferê wê xilas bûn. Bi bawarî dije Abraham ew dewleta welatakî çû nedît bû. Bi bawarî Sara wekî emrê xwe de mezin bû. Em dinêrin wekî zar anî. Gelî xwişk û birano, îro ji bawariya min û te ye em ê çiqasî bawar bikin ser Xwedê, bawariya me çiqas selef e, a qasa ji me re bibe. Û Xwedê nigaş hazir e dixwaze min û te qenc ke bila navê wî pîroz bimbarek be. Bîna kulfetê nêta dilê we we wekî te Xwedan bin.